Saziya Pembo ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê deriyê navendên kirîna pembo girtin. Hevserokê Saziya Pembo Mistefa Brahîm diyar kir, wan di vê mewsimê de 37,000 ton pembo ji cotkaran kirîne. Tenê li Hesekê 28,000 ton hatine wergirtin. Dest pê kir bi 27 ê meha niha. Derdorê du meha me berdewam kir yanî em îro bi dawiya vê rojê em bi dawî dikin. Navenda pembû li Dêrezorê 23 meha diha me girt. Ji ber kêmbûna hatina pembû bû. Piranî li wê derê pembûyê xwe nedidane sazî. Difirotine mehlecê sivîl, difirotine bazirgana. Lê her navendê di berdewam bûn heya dîroka îro berdewam in. Ji bo fatura jî ji bo nirxê pembo jî tedî me em berdewan in em heftê du roja em serf dikin. Ta dîroka nehê me heye me serf kiriye. Yanî derdorê 25% heya 30 ji nirxê pembo ji heqê pembo me dayê cotkaran e. Ta dîroka do me 37,000 ton ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê me kirî jê 28,000 li navenda Hesekê ne û 9000 jî li Reqa û dorê 400 ton jî li Dêrezorê tedî wek me hanî ziman navenda Dêrezorê me zû girt.